Dem baş temaşevanên hêja. Em îro li navçeya Sûrê ne. Em leqayî vekirina bîroweke hilbijartinê hatin. Em ê pirsê xwe ji wan bipirsin. Ez bawer im ku em ê pirsê xweş û bersivê xweş em ê bigirin. Kerem kin em bi hev re li wan guhdar bikin. Merheba ji te re. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Spasiya te dikim, bextewar bî. Tu baş bî. Dema tu baş bî em hemû baş in. Spas, em we dibînin, dengê we guhdar dikin, em hîn baştir dibin. Em, belê, kereng. Wek ku tu jî dizanî 31 ê Adarê hilbijartineke xwecihî şaredariya li pêşiya me ye. Belê. Wek dengbêjekî, wek niştecihekî Sûrê, Belê. yanî wê çi kelecan, çi guhertinê, hêviyên we, gumanên we, tu karî wilo bi kurtasî ji me re qal bikî? Belê. Spasiya te dikim. Bi taybetî jî belê rast e, em dengbêj in lê em bi we hene. Em bi vê civakê hene, em bi van hevala hene, em bi vê gelê hene, dema hûn tune bin em jî tune ne, em ê ji kê re kelama bêjin. Em bi we hene, hebûna me bi we ye. Yanê tiştê divê kî em bi hev re hene. Îca te qala yekê 31 31 Edarê kir. Ê ka ev ya pirs e tu ji min dikî birayê min. Ev ya Tu jî zanî, ez jî zanim, bira nezan zanibin çi dikin, ê çi bikin, çawa bikin. Bira nezan zanibin ev ya ne hewce ye tu ji min dipirsî. Wela birayê malê zêde li cem min tune, hebkê raya min e, ewî jî didime xwe bira kes li qisûrê mêze neke. Em ji xwe dişixulin birê min. Bi Xwedê dema koletî û bindestiyê hêdî hêdî îşela ew ê rabe em ji xwe dişixulin birê min. Welleh rayê me ji me re ne lê ka em rabe kê bixapînin. Dema ez bêjim ez dim filan kesê dim filan kesê ez xwe jî dixapînim wan jî. Raya min ji ma ye birê min. Ez çima wayê hûn zanin û ev ê ke temaşe jî bikin ez zanin zanin. Ez raya xwe didime xwe. Belê. Yanî Sûrê, navçeya Sûrê tu dizanî 2019 de 60% deng derxistibû. Li gorî te wê vê carê wê sedî çenda derxe? Yanî 60% deng girtibû. 60% qebûl nakim birê mola qîma min pê nayê biborîne. Nexwe qîma te bi çi tê? Bi Xwedê qîma min nava 70 û 80 yoxsa ez ez ê xwe neqayîl bikim. Ma çawa warkî bîna Sûrê warê berxwedanê û 50 60 qebûl nabe birêm qebûl nabe. Nava 70 û 80 bira dengê me re hemû gelê Sûrê kêm be em em bi hev dikevin. Wek ku tu jî dizanî ev heşt sal e ev şaredarî hemî ji aliyê qeyûm ve hatine dagirkirin. Di derheqa wan de tu ji karê çi bibêjî? Mirovekî bi denga bi gel here li warê xurûnê di ciyê xwe de di warê xwe de meriv rabe wî bindest bike binpê bike û meriv warê wî ji destê wî derxe bi zorê li ser rûne ev ya tişkî ne rast e hevalê min. Ez rexne dikim. Ê baş e gotinik te ya dawî bangek te hebe em bigirin û paşî jî herî dawî wilo ji me re çaremînekî wilo straneke piçûk. Bira be. Ser çavan. Wila axaftina min a dawî ne ew e banga min li gelê min e. Daxwaziya min ji gel re heye. Bira bibînin, bira zanibin, bira fêm bikin û dengê xwe dine kê zanin û û ka ebêjim çi ev ya bi gel ve girêdaye. Gel xwe fêm kiribe mesele tune hevalê. Li fermane fermane bira fermane wila fermane xenqandina şêxa birîna melane Dibe Kurd bê aqil nezan e Dibe û şaş Kurd naxap bi rişwet û bertîlan e Dibe partiya me ye bira vala eware nebin em hindin a raye xwe nadiwan dayê. Hay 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 Em gelek spas dikin. Spas ji min. Serkeftin. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Tu çawa yî gelo? Spas, hûn çawa in? Sax bê gelek spas me hûn dîtin em jî hîn baştir bûn. Wek ku tu jî tu dizanî 31 Adarê hilbijartineke xwecihî heye, hilbijartina şaredariya. Gelo ji bo wek ciwanek, wek hunermendekî ez bêjim Sûrê ji bo te tê çi watê, manaya wê, xweşikbûna wê, suprîzên wê çi ne gelo tu karî bi kurtasî bi me re parve bikî? Yanî berê her tiştî em dikarin bêjin Sûr nava dilê gelê Kurd e. Viya bira her kes bizanibe. Her wekî te jî behsa hilbijartinê kir. Ev nêzîkê heft sal e. Em bêjin em dikarin bêjin îradeya me niha di girtîgehê de ye. Ew kesên ku me wa hilbijart, me wa kir serokşaredar niha ji destê hinek kesan ve wa dîl girtinin, wa kirinin hundir. Ev jî Bi rastî ji bo me Kurda em dikarin bêjin tiştekî pir pir zor e. Ji bo wî jî em dibên wê hilbijartin çêbe, dîsa wê şaredarî ê me be, dîsa wê ê me be. Wek ku tu jî dizanî navçeya Sûriyê şahidî ji gelek dîroka re kir, ji netewa re kir, ji zimana re kir. Lê aniha te dît pêşerojê de hilbijartinek heye. Em bêjin wê Sûrê ji sedî çend derxist? Di 2019 de 60% derxistibû. Aniha hûn li benda çi ne? Yanî em em dîsa em dikarin bêjin 65% 70% wê derbikeve. Dema qayûm hat pêşiya pêşî êrişê çandê kir, êrişê ziman kir, êrişê xebatê zarokan kir. Em jî dibêjin divê Hilbijartinê de em ê bi dengekî xurt em ê xwe nîşanî qeyûma bidin û em ê qeyûman ji vê welatê derk bikin. Ev her du ez bêjim namzetên wê yên şaredarî, em nabêjin namzet, em ê bêjin 100% îdî hevserokên vî bajarî ne, vê navçeyê ne. Yanî piştî ku yekê Nîsanê pê de pêwîst e ku bi lezgînî çi binesaziya xebatan bike di aliyê çand de, di aliyê ziman de, di aliyê hunerê de, di aliyê zaroka, ciwana, jina, Hûn mesela hûn pêşî hûn ê çi jê bixwazin? Yanî dema pêşhilbijartinê em dikarin bêjin serokşaredarên me hatin bi me re hevdîtin kirin. Bi hemû saziya re bi rastî hevdîtin kirin. Me jî di milê çandê de me hinek pêşniyarê xwe kir. Me got piştî ku me şaredariya xwe dîsa bi dest xist em ê Projeyên me wisa henin, em ê dîsa di wan projeyan de bi hev re wek hevparî em ê xebatê xwe bidin meşandin. Yanî wê gorî xwe wê teqwîmekî çêke, em jî em bêjin wek saziyên çandê em ê jî teqwîmekî çêkin, em ê bidin pêşiya xwe û em ê dest bi karê xwe bikin. Yanî hûn ji her du hevserokên şaredariyê qayil in gelo? Belê. Sedî çend? Ji ber ku ji gel e em qayîl in. Ê baş e gotinek te ya dawî bangawazîk te ya dawî hebe em bigirin. Yanî bira gelê me bizanibe ku li ser me zextekî pir mezin heye. Êdî zatan ew dizanin. Wê raya xwe bidin kî? Em jî dibêjin yanî raya xwe bidin xwe. Dem dema azadiyê ye êdî. Ê baş em spas dikin. Spas xweş, em jî spas dikin. Wek ku tu jî tu dizanê 31 Adarê hilbijartinek pêşiya me ye. Hilbijartina xwecihî yanî ya şaredariya. Gelo wek dengbêjekî, wek niştecihekî Sûrê wê çi guhertinê bi xwe re bîne? Hêvî gumanên we çi ne? Bi kurtasî dikarê ji me re bênê ziman. Xwedê hevalê hêja îro zate di serê meha 31 Adarê de hilbijartinek li pêşiya me yê. Ev hilbijartin jî ji xwe hemû hilbijartin ji bo me gelek girîng in. Em dixwazin dengê me zêde bibe kêm nebe. Lê belê eger gelê Sûrî, malata Sûrî yê ku di Sûrî di nava Sûriyê de dijîn jiyana xwe didomînin, Gere hinek tiştê ku li pêş çend sal berê bû hatine jiyan kirin, li vira hate hatin pêk anîn, gere ev ya bê pêş çavê wan viya bibînin bi gora wî ji dengê xwe bidine xwe. Em dibên bira gelê Sûrê bira dengê xwe bide xwe. Îro dem dema yekbûntiyê ye, dek dema biratiyê ye, dem dema wekheviyê ye. Îro dema ku em li kêleka hev rûnenên, em bi hev re nejîn û em bi hev re rast û dirust nebin, bi Xwedê ne em pêş dikevin ne em di cihekî de diçin. Lê bila gel viya baş bizanibe, ev çend sal e, heşt sal e ku qayimê didine ser îrada vî gelî, bila gel bila ew jî bizanibin ku ev gel îrada xwe nade wan. Îrada xwe nade destê wan, çi qas qayima jî bidine serî dîsa jî wê gelê me bi dengê xwe, bi hêzê xwe wê dîsa dengê xwe bide partiya xwe, wê dîsa jî xwe pêş bixîne. Ji bo pêşketina me jî pêwîst e ku em li dora vê partiya xwe em hemû bi hev re bibine yek û li dorê bicivîn, vanê dinê jî ji xwe re wê dengê xwe ew jî li hemberî me wê namzatê xwe danîne. Lê ew ne tiştekî ye. Pêwîst e ku gel xwe bizanibe. Mesela gelek hinek ji wan dibêjin ya ma em hene ser sindoqê çi ye em neçin ji xwe rayeke dengekî min e. Yanî yê ku wer difikirê di dilî yanî ne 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 spî û ne reş. Ji bo wan banga te çi ye? Ji bo wan zî ev gotin gotinekî vala ye. Ji bo wan zî bangawaziya min ev e, ez dibêjim nebêjin ku em herin çi ye, her dengekî mirovekî ye, her dengekî gelekî ye. Bira xwe Nedine destê teslîmatê. Ev ya teslîmatî ye. Dema ku bivêje ez herime ser sindoqê çi ev ya teslîmatî ye xwe teslîmî dijminê xwe dike, xwe teslîmî xwînxwarê xwe dike. Bila here dengê xwe bide partiya xwe. Ma kesî darek nedayê ser rûstiyê wî. Bira here dengê xwe bide partiya xwe û li here mala xwe ronî ke. Yanî van tişta em dengê xwe nadin, em nizam her mala xwe ronî kin qayûm tê. Bira qayûm sedcarî were. Bira sedcarî were. Em ji qayûmê nikarin xwe paşve bidin û netirsin ji qayûma wan. Ew ne tiştekî ye. Lê berê bira gel îdî xwe nas bike bes e. Bes e bira gel xwe nas bike. Ê baş e gotinik te ya dawî bangawazîk te em bigirin û herî dawî jî wer wilo çaremînekî straneka xweş dikaribê li ser hilbijartinê jî wê xweş bibe. Ê bira be. Niha bangawaziya min a herî dawî ez dibêm bangawaziya min ji hemû gelê Kurd re, ne ji Amedê tenê re ji hemî gelê Kurd re gelê xwişk û bira. Bes e koletî em xwe nas bikin, em îro xwe bibine yek ji bo ku em li hêza me gir bibe li qarşî dewletê dagirkerê ku li ser me zulm û zorê dibînin li Pêş çavê vana ger em bi hev re bine yek. Yanî tu dibêjî em bibin yek, deqene em neçin yek bi yek. Belê. Wek Seydayê Cegerxwîn. Seydayê Cegerxwîn, belê. Ê baş e em spas dikin û û ka gelo wilo stranek ser hilbijartinê kin. Ti birano derabin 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 derabin. De bira destê biratiyê ber bi hev din, dengê xwe bilind kin, bira deng û awazê we geş bibe li ser vê hilbijartinê. Êla ez ê tiştek dibêjim bira çavê dijmin û xayîn û xûnxwara kor bibe li ber dengê we ye li oha de rabe bira oe. Hê de rabe xwengê xê. Xwedê em gelê keyfxweş î. Çawa bihar tê Newroz geş e, dilê me jî geş e. Gelo îro em xwe nas nekin em ê kengî xwe nas bikî? Ji xwe hewce ne yanî ne gotin e û ne ji teqalî ye. Ji xwe amezate belî ye ela sada 85 heta hefta ye 75 ew ji xwe kesina min şaş nabî û em ê oya xwe bidî. Em yekî çima çima masî masiya re kew kewa re çûk çûka re çima em ne hev re ne yew. Eyba fête yew ji xwe eyba xwe xeberdan ne lazim e. Însanê ku îro dengê xwe nede xwe bila nebêje însan im. Em jî beşer. Tu dixwazî vê bêjî ew kewê ne bi refa xwe re bê wê telef bibê. Ma Seydayê mezin Cigerxwîn gotiye. Seydayê Namedê gotiye em bi vî yê qen em tê neçî yek bi yek lê em tê naçî ez ji baweriya min li Amedê heye. Em ê serkevî ew wisa neqla qeyûm bike em ê dîsa serkevî. Lê belê bila milet geş be. Em ê serkevî, em ê ûya xwe bidî xwe. Heh, ev rica min ji Amedê heye, miletê Amedê. Ya mirovê xwe re bêjin, dostê xwe re bêjin, dev dora xwe re bêjin, yê di re bêjin, ûyekê ûyeke. O yekê o yekê bila ji mirovê xwe re bêje bila şaş nebe. Bila me riya misilmanetiye nexapînin ya riya Xwedê û pêxembera re. A efendim ya ele ne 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 weke oruca min weke dehene dehene bila me. Ya kekê min ez te hev baş nasikî ez dixwazim stranê bêjim. Em nezanin xwe difiroşin. Dibe çiqa dewlet baş in. Ev nezanim ev duriyên xwe difiroşin. Dibe hikmet çiqa baş in. Ew nizanin çiqa şoş in. Wa dihirin weke aş in. Wa dihirin mîna aş in. Lew ew nizanin çiqa şaş in. Wey ku mirê rûyê reş in. Mîna sêlê rûyê reş in. Wek matûkê rûyê reş in. Serketin ji we re û em ê bi ser kevin û Xwedê Teala wijdan û merhemetê wî însanê ku heve destê xwe de ser qelpê xwe. Destê xwe de ser qelpê xwe bes e. Bes e ênda heta ku here. Xwedê barişka xêrê bide, Xwedê aqûbetê bide, Xwedê silahetê bide. Vî xelqî bi hev de şîrînkirin, bi hev de qebûlkirin. Wellehî tu tiştê gelek xweş dibêjî. Aniha tu dizanî ev heşt sala ji aliyê qayûma ve ev şaredarî hatine desteserkirin. Di derheqa wan de tu karê çi bêjî? Derheqa înşellah son e ênda. Bi a Xwedê înşellah son e. Ênda son e. Her yekê wê xizmeta xwe bike rûnê. Bes e ênda. Yanî bangeke te ya dawî ji bo evê ku diçine hilbijêr, evê ku diçine ser sindoqa. Bangeke te, bangewaziya te. Wela bangetiya min ji wan re her kes destê xwe bide ser ûjdan û merhemeta xwe. Her kes bes e ênda gerek xwe nas kiribin. Ênda wê heta ku dewam bike. Bes e ênda. Yanî tu dibêjî wê di Sûrê de kîjan partî bi ser bikeve? Xwedê bivê herê dem bi ser dikeve ya. Tê qala wê dikî dem bi ser dikeve Xwedê bivê herê. Aqûbeta xêrê, edaleta xêrê bîne ortê. Vê xûnê bide sekinandin, vî xelqî bi hevdû bide şîrînkirin, bide qebûlkirin, bi hevdû bide naskirin. Înşela vî tişta tê qedandin ji ortê radibe. Ew ê barişka xêrê bikeve orta vî xelqî, ew ê ji xwe re bi biratî bi hev re bijî. Îrada me ji dest sendin û nûka dayê me jî gelek xebatê wan zêde ne, dişixulin nava xelqê de ne. Yanî ez nûka li xelqê dinêrim dema ku berê tê bîra min kêfxweş dibim ji viya. Ev çend sal e em ji vî tiştê dûr bûn. Lê belê ana em di nav da ne, ez bawer im kî em ê bi serî bînin. Ê baş e. Wek ku tu dizanî 2019 de me 60% ez bêjim ji Sûrê deng wergirtiye. Vê carê hedef çi ye? Yanê ez bawer im xelk ji vî qayyûma gelek aciz bûye ji ber wî ew ê texmîna min heta 70 80 hare. Ez bawer im ê wisa be. Wek jinekî hêviyê te ji vê hêlbijartinê çi ne gelo? Yanî hêviya min, daxwaziya min ez dixwazim ev der gelê me ye, ê me ye, bi destê me de be, em jiyana xwe em li vir berdewam bikin. Em van qayûma tişta jî naxwazin. Ew jî ser me jina jî yanî zêde alî psîkolojîkê de jî me xera dike. Ew ew her du namzetên ku ji bo ez bêjim şaredariyê we hilbijartine. Hûn ji wan qayîl in? Belê em ji wan gelek gelek memnûn in, qayîl in jî ji wan. Wek jinekî bendewariyên te, hêviyê te piştî yekê Nîsanê ku şaredariyê hewe bi dest xist, yanî pêwîst e ku ji bo jinê, ciwanan, çandê, hunerê vî bajarî çi xebatê bike? Yanî bo jinê ez vî tiştê difikirim yanî jinê me gelek li vê derê em bêjin alî ekonomiyê de destê wan de tiştekî tune yanî ev şarederî jî di vî hawayê de pişina bise alîkarî bike tiştekî xweş ew ê derê. Baş e, gotina te ya dawî wek jinekî bangewaziya te em bigirin. Dem dema me ye. Em hatin dem bihar e, mihra jîr û cîwanan e, nik anîna xeyalan e. Dem helat. Hat meydanê Geş kir agirê berxwedanê Bi deng û rengê xweza. Em wek ciwanek Sûrê, em wek ciwanek Amedê, em ser vî biryara xwe de em çi dibe bila bibe sonuca wî, em ê wî şarederiya xwe em ê ji qayûma, ji rantê re wan dizana de em ê bigirin, em ê wek ciwan, wek gel em ê biçin wan şarederiyana. Çunkî em wek ciwan ser şarederiya dibe ya umûd yanî beklentîkekî umûdkî me rojekî ronahîkî me ji wir heye. Em ji bo wî ser şarederiye baweriyekî pir xurt heye. Em dizanin kî ji bo ciwana ew ê tiştekî pir cuda pir xweş ew ê çêbe. Em wek ciwanê Amedê wek ciwanê Sûrê Em ê van qayûmana, van rantana, van talanana, van dizekana em ê 31 ê Adarê em ê wan bişînin û em ê wan biqewitînin, em ê derbasê ser şaredariya xwe bibin û dibe ya umûdekî pir û coşekî pir nav ciwanê Amedê de jî heye. Em benda 31 ê Adarê ne, em ê wan bişînin, em ê derbasê şaredariya xwe bibin, em ê xwedî şaredariya xwe jî em ê derkevin. Yanî tu dibêjî 31 ê Adarê hûn ê wan bişîne bin siya darê Bila ji xwe re bêjin dilo heywayê. Aynen wisa ye hevalê hêja. Ê baş e wek ciwanekî yanî ji xwe di derheqa qayûma de jî te nêrînê xwe anî ziman. Wek ciwanekî bangeke te ya dawî li ciwana yê ku hene ser hilbijêra sandoqa tê çi bêjê? Heval 31 Adarê hemû ciwanê Amedê bi kolana de bira derkevin 31 Adarê de bira hemû ciwan bira herin bibin muşahîd bira xwedî derkevin sandiqê xwe bira xwedî derkevin îrada xwe me biryar kî wek ciwan me dayiye me got em ê 31 Adarê em ê xwedî sandiqê xwe derkevin wek ciwanê Amedê em ê gerek wan bişînin û bangawaziya me Ji hemû ciwan re ye, ji Kurdistanê hemû ciwan re ye. Em dibên kî 31 Adarê hemû ciwan bira derkevin kolana, bira xwedî îrada xwe derkeve û bira werin muşahîd bibin, bira werin ser sandiqa, bira ser sandiqa berpirsiyarî bigirin. Wek ciwanekî welatparêz, wek ciwanekî xurt bi wî şeklî rengê xwe jî bira nîşan bidin û bira 31 Adarê jî bira werin ser îrada xwe jî bisekinin, bira Tevlê vî xebatê bibin. Merheba. Merheba ser çava. Em îro wer wilo di nava Sûriyê de derbas bûn, em leqayê vekirina lokalek we hatin. Belê, îro vekirina buroya me heye. Em endamê Şaredariya Sûrê ez Ednan Orhan. Îro vekirina buroya me yekemîn a Sûrê heye. Em wî vedikin. Başkan tu dibêjî sedî çend wê Sûr derxe vê carê? Ez bawer im 80% erêndik derkeve ji partiya me re. Ev e ku Heşt sal e ev zîhniyeta qeyûmê li ser şaredariya me gelek zulm û zorî kirine, gelek xortimê kirine, gelek dizî kirine. Gel jî vana tev dîne. Îro em jî xwesteka me ev e, em ji gel re dibêjin ku em wexta werin ser şaredariyê di xizmeta gelê xwe de bi gelê xwe re biryara bigirin, bi wan bişewirin û bi awekî Partiya gel û şaredariya gel birêva bibin. Gel jî viya baş dibîne lê çiqas zixt û zorî zî ser hebin, çiqas zulm zî hebe bawer bikin ew ê 80%, 90% em ê li Sûrê denga bisînin. Aniha bi lezgînî piştî yekê Nîsanê pê de pêwîstiya navçeya Sûrê bi çi heye, çi xizmetê heye bi kurtasî? Bi rastî gelek zerar dane, gelek em bêjin ev heşt salî de pir tiştê nebaş kirine, gel viya dibêje. Dibêje ku qad teng bûne, heta îro dibêjin ciyê jin, ciyê zaroka, qada çand û hunerê gelek li ser me girtine. Em dixwazin berê her tiştê van tişt van qada ji me re vebin. Êdî em dixwazin nefeskî bigirin, em dixwazin jiyankî bi rûmet, jiyankî baş bijîn. Em jî ji bo vî warî destê me de çi were em ê dest destpêkê viya pêkin. Lê belê ev zulm ev zerarê ku dane şaredariyê, ev şaredariya gel ku xistine ewqas zerarê. Beriya her tiştê em yekê Nîsanê de werin em ê ji gel re viya bidin vekirin em ê bêjin vana çi kirine çi nekirine. Belê. Ê baş e, gotina te ya dawî bangawaziya te. Gotina me ev e ku ez ji gelê Sûrê û gelê Amedê bawer im ku ew ê xwedî li îrada xwe derkeve. Van zulm û zoriyê ku, van zixtê ku hene tu car gelê Amedê serî lê da naniye ew ê dîsa daneyne. Viya rastiyekî xwe ye. Ez bawer im ku û ez dixwazim ku gelê me 31ê Edarê de bi awekî xurt van ji xwedî sandiqê xwe derkeve û van zîhniyetê qayûmê ji vir bi awekî xurt bişîne.